مزگینیە ملیاکەت لەسەر بووینە یوحەنای عیمادکار. دەما هەرەدۆس پادیشاهێ جوستانێ بوو، کاهینێک ji کۆما ئەبیە هەبوو، ناوی وی زەکەریا بوو. ژنا وی ji keçên Harûn bû û navê wê Elîzabet bû û herdû jî li ba Xwedê rast bûn û li gor hemû emir û qanûnên Xudan bêkê mahî rêve diçûn. Zarokên wan nebûn, çimkî zarok ji Elîzabetê re çêne dibû û herdû jî bi nav salan ve çûbûn. Di îcar wisa çêbû, çaxê wî di dora koma xwe de ji Xwedê re xizmeta kahîntiyê dikir. Li gor adeta kahîntiyê pişk li wî ket got ew herê perestgeha Xudan û bixûrê bişewtînê. Di dema şewtandina bixûrê de tevahiya elaleta yanî tevahiya xelkê li derve dea dikir. Hingî milyaketekî Xudan jê re xuya bû û li aliyê rastê yê gorîgeha bixûrê rawesta. Gava Zekeriya ew dît şaş bû û tirs ket dilê wî. Milyaket jê re got, Zekeriya netirsa, çimkî duayê te hat bihîstin û jina te Elîzabet wê kurekî ji te re bînê, tê navî wî Yuhenna deynê û ew ê ji te re bibe şahî û geşî û gelek wê bi bûyîna wî dilxweş bibin. Çimkî ew ê li ba Xudan mezin bê, ew şerab û vexwarina giran qet venaxwe û hê di zikê diya xwe de wê bi rihê pîroz tişibê. Ew ê gelekan ji zariyên İsraîl li Xudan Xudayê wan vegerîne û ew ê bi rih û bi hêza Elyas pêxember li pêşiya Xudan herê da ku ew dilê bavan li zarokan û ne guhdaran li şehrezayiya dilpakan vegerîne, da ji Xudan re miletekî pêkhatî emade bike. Zekeriya jî ji milyaket re got, ma ez ê vê yekê bi çi bizanim? Ez pîr im û jina min jî bi nav salan ve çûye. Milyaket lê vegerand û got, ez Cibraîl im, yê got li ber destê Xudan radiwestê û ez hatime şandin da ez ji te re bêjim wê mizgîniyê bidim te. Vayê heta wê roja ku ew tişt pêk bê, tê lal bibe û hew bikaribe bipeyve. Çimkî te bi wan gotinên min ên got di wextê xwe de wê bên cih bawer nekir. Di wê navê de xelk li hêviya Zekeriya bû. Ew şaşman, ka çima ew demeke dirêj di perestgehê de dima û gava ew derket derve wî nikarîbû bi wan re bipeyve û ew tê gihiştin got wî di perestgehê de dîtiniyek dîtiye. Wî bi îşaretan ji wan re digot û lal ma û gava rojên xizmeta wî temam bû, ew vegeriya mala xwe. Piştî wan rojan jina wî Elîzabet bi zaro bû û wê 5 mehan xwe veşart û got, vaya di van rojan de Xudan ew yek ji bo min kir, wî li min nerî û di nav xelkê de şerma min rakir.
پرتوکا پیرۆز ئەنجیل سلااو و ڕێز خوشک و براین